Belê temaşevan hêja li ser lidarxistina çalakiya siba ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe birêz Şemdîn Nebî, çalakvan û yek ji endamên Komîta Amadekar ya Xwepêşandana Siba ye. Dem baş birêz Şemdîn, sedema lidarxistina çalakiya we çi ye û amadekariyên we çawa birêve diçin? Dem baş rêz û silav ji bo te û hemê guhdar û û karmendê Ark TV. Bi rastî ez zû ve nehatime ser Arkê baş em navê ji bîr nekirî. Silavê germ ji bo we û hevalê we tebe. Bi rastî hûn dizanin anha te xweşik şirove kir wedayê meîşî ê bo merhele têre derbas dibe û bajarê Hesekê û Qamişlo û Serêkaniyê wan hekê te xweşik şirove kir xelkê xweşik da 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 zanîn hûn çi merheleyê de derbas dibin. Ya me bêhtir girêdayî ye bi vê erkê ve bêhtir girêdayî ye bi wedayê meîşî ve wedayê xedemî ve yanî ev tiştên ku dibin ev lêska ku nîzama şofînî dike ev lêska bi dolarê îro 660 bû do 645 bû pêr 490 bû Di sûkê de dileyîzê dikirê û dixroşê ji bo xatirê iqtîsadê xwe ser hesabê milet qewîn bike ji bo xatirê karibê jiyana xwe diktatorî berdewam bike ser hesabê vî miletê hanekê û meaşê muwesifînê xwe û xelkê xwe ji ji vê ticartiyê derxê. Eva bi rastî û ya di dua jî kê hildana mazotê û benzînê û edem yanî tunebûna reqabê û teftîş ser van Ticarên di sûka Qamişlo de yanî çar pênc ticar hene di vî bajarî de sûk sebze xwarin ew karin tehekumê bikin ew îstiglal dikin zirûfê xelkê siyaset tewcîh bi xelkê berdewam dikin em yanî çalakî ji bo xatirê vî rengî ew mesele ne siyasî ye qet û ti rengê siyasetê jî tê de nîne bes Mabûna xelkê ye, derbasbûna xelkê a rojane ye, hêviyên xelkê yên ên ên rojane ne. Daxwazên we birêz Şemdîn wê çi bin? Peyama we hûn ê arasteyê kê bikin? Em berê xwe didin hemû kesên mehnî bi vê çîrokê, hek nîzam bê, hek PYD bê, hek Mujtemeyê duwelî bê kî bê yanî em teban em endamên ji bo em sûret de bin em bêhtir endamên encûmanê ne em bêhtir endamên nêzîkê encûmanê û fikirê siyasî encûmanê ne lê mubadere ji ba me derketiye ev mubadera şexsî ye ne bi navê encûmanê ye lê encûmanê wexta tedamul bi me kir û ehzabên Ji derve encûmanê jî hineka tedamin kiriye û yek du do hinekê dika dê bi min riştebilî ez bawer im ew ê jî tedaminê kin. Di vir de em bi rastî multezim in siyasiyên bi qerara encûmanê. Yanî qerara encûmanê û a bilexes a min wek şexs wek PDKS ez multezim bi qerara xwe yê hizbî. Em berê xwe didine ew cîhatên ku îro tehekumê bi qûtê xelkê dikin, tehekumê bi Bi rizqê xelkê dikin û ev kesên ku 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 ji xwedê ne netirs ku ku istiqlala wedayê xelkê dikin, dolar tê hildan seher tê hildan dolar derdikeve seher dimênê weke xwe yanî sehra mewadê xîzayî ez dibêjim yanî karîsat ser heqê vî miletî tê vê fetrê ji divê hedek jêr werê danîn divê bi rastî xitwene werin avêtin û ev tişt nema bi serê vê xelkê çêbê ev tişt nema bi heqê vê xelkê de berdewam bê. Birêz Şemdîn, çalakiya we li pêş Navenda Netewên Yekgirtî ye. Peyamek nivîskî da ku rewşa xelkê hûn tê de şirove bikin, hûn ê arasteyî wê navendê jî bikin gelo? Ev ne ev ne ev ne munezemek ji munezematê Umam Mutehîde, ev ne UN e. UN munezeme Îxasê Alemî ye, ev fir'ek ji Umam Mutehîde ye, ji bo xelk sûret de bê zanibe inu îxtîsasê vê munezemeyê UN çi ye. UN, Munezemet Îxas Alemî ye, em ê çin wek pêşindan derkevine pêşiyayê, em ê weda ji wan bişerhênin, em ê ji wan bêjin inu wedayê me yê meîşî ev e, hîsarek heye li ser bajar, kesên hene tehekumê Bi nanê xelkê dikin siyaset tecwî derheqê vî miletî de çêdibe. Ev ev milet bi halak murzî re derbas dibe. Bi rastî moseb kesên hene nikarin yanî rojê bi 6000 re bişuxulin û rojane di Qamişlo de di vê zirûfê niha de 6000 dibin heta aîlek pênc nefer xwe bi xwe dîtê. We vexwendin bi giştî ji aliyên kurdî û partiyên siyasî re şandine. Taban me ji timam re gotiye û me ji timam jî dawe kirine bi istisna ê nêzîkî îdarî. Baş e. Eger rêgirî û astengî hatin pêşiya we siba di çalakiya we de hûn ê çi bikin? Ê te ev nabêje. Baraza karê çêdîka jî bike karê hêka jî bike ba. Tiştekî zêdeyî teqeta merov bê la kellefallahu nefsen illa wus'aha lê em dikarin di rojeke dî de jî berdewam bikin yanî her em ê bigihînin rîsala xwe yanî çi rengî me bê ême kurteçîroka me û yan jî çalakiya me ser xatirê bes em rîsalakê bigihînin em nerîna xwe bidine xuyakirin û em vî tiştî nerazî ne û ev tişt tadê digihînê me divê helek ji vî tiştî re were dînîn ne ez bawer nakim kes wilo îz'acata çêbike yan jî kê bikevine pêşiya me de nehê ji ber ku çîrok timam girêdayî ye bi sê xalê sereke ve. Heyet Reqabê û Teftîş çê bibê bi rastî xelk tehekumê bi rizqê xelkê neke ev tucarê hey go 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 ji xwedê natirsin bi rastî ew jî bi heddê wa diwerne sekina dua siya tesîra mazotê dakeve û nîzam neme nîzaa siya jî kê girêdaye bi nîzama sûrî ve nîzama qaim neme tehekumê bi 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 lêre bi rizqê xelkê bike dolar hildê û daqê hildê û daqê ji bo xatirê Meaşê Mosfê xwe wek muşterdayî xuya kirin derxê. Ev xeyata me ev e, xeyata me ne siyasî ye. Em naçin nabêjine PYD te ev kiriye û tu vê dikey û tu vê dikey û tu vê dikey û siyaseta te ev e û ev e. Em nabêjine kesî jî kê. Yanî bi rastî ev çalakî bêtir girêdayî ye bi meseleyê xedemî û civakî ve. Yanî di nerîna we de ew çalakî wê bandora erînî li ser erdê werbigirînin yan jî em bêjin tu kes bazirgan û Berpirsên PYD'ê wê guhê xwe nedin we û rewş wiha wê berdewam bibe. Eger heye ku kel û pel nirxên wan careke din wekû berê vegerînin, yanî ji 75 dakevin 50 û kel û pelên rojane dîsa careke din dakevin. Xwedê serfek kurmancî ye divê li malê bang da nê çû caniyê bi kêfa xwe yê nê çû jî kê bi kêfa xwe yê. Me em ê bakin sibê li devê û ên. We me ji war bêje vegerên ne weke berê, we me ji war rîsala xwe bigihêne mujtema dwelê, me bigihêne munezema îxasê, we me ji xelkê bêjin ev tişt ne rast e û ne dirust e û ne pîroz e li ser rizqê xelkê û nanê xelkê. Em karin vê bikin yanî bêje ew Çi qerarê didin ew ew cim wana dimîne yanî cim PYD dimîne cima îdara PYD dimîne. Baş. Gelek spas ji bo birêz Şemdîn Nebî çalakvan û yek ji endamên komîta amadekar ya lidarxistina çalakiya siba.